Pêtir ji sal û nîve Parlemanê Herêma Kurdistanê hatiye ji kar xistin. Ev çendê jî bûye egerê jêkveqetiyana hin peywendiyên layenên siyasî. Lê li sinûrê qeza Amêdî wekû hin layenên siyasî didine diyarkirin ji karxistina parlemanê bûye egerê lawaziya dam û dezgehên mîrî. Ew biryarên di niha de derdikevin ne yasayî ne. Nebûna parlemanî kartêkirineka geleka xirab ya Sedam û dezgahê her her welatekê de. Ev rû me li Herêma Kurdistanê parleman nîne. Parleman ev e mayê sal e û sal û sal û nîv pêtir e parleman me nema. Tu şê bêjî ku ev biryar û ev tiştê têne kirin hemî yasayî nîn. Bi raya min çi tiştekên ku ev rû ke li herêmê tête kirin ne yasayî ye. Nemana Parlemanê Kurdistanê gelek tesîra li ser dam û dezgehên hikûmetê kirî. Ji ber ku parleman her tiştekî hebîtin parleman derê dixîtin, şinîka hikûmet cêbecê diketin. Belam bedaxewe çendîn biryarê derkeftîn ji layê hikûmetê ve ke parlemanî hage jê nîne. Ew biryara jî eger bihêne cêbecêkirin bi me re piraniya we biryariya tiştekî neqanûnî ye. Nebûna mezintirîn dezgehên çavdêriyê kartêkirin hebûye li ser dam û dezgehên mîrî ku hin cara û ji ber paşkeftina mûçeyan fermanber pêgiriyê bi karê xwe neket. Nebûna evî dezgehe nêwelêkiriye ta radekî pêgirî bi diristahî dewamê nehête kirin. Zêdebarî ne ev paşkeftê mûçe û kêmkirina mûçe welêkiriye fermanber gelek cara pêgiriyê bi dewama xwe naketin. Wekî meztirîn û bilindtirîn dezgehê çavdêriyê nebîtin. Ev şwêrê pê de ekîd reqabedê ya lawaztir bîtin, çavdêrî dê ya kêmtir bîtin. 23 î şeş 2015 dumahîk rûniştina parlemanî bû û li 12 î deh ya heman sal bi yek carî parleman hate ji kar xistin. Di niha de û di berdewamiya nebûna parlemanî çendîn biryar ji layê hikûmeta herêmê derçûyne. Lê wekû layenên siyasî li Amêdiyê dayne diyarkirin ew biryar ne yasayî ne. Nihat Weremerî NRT, Qaza Amêdiyê.